Ayaz Murad 33 salî ye, xelkê Girkê Legê ye. Ev 10 sal in li Almanya dijî weke rêveberê kampanya Kampa Penaberan a Frankfurt Riedberge li wir kar dike. Rêveber e, lê xewna wî ya herî mezin zimanê kurdî ye. Ayaz aplîkeşnek û rûpelek jî ji bo fêrbûna kurmancî çêkiriye. Navê wê jî kurmancî ye. Armanca wî ew e ku zarokên kurd ên li Ewropa dijîn zimanê dayika xwe ji bîr nekin û her kesê bixwaze jî karibe bi hêsanî fêrî kurdî bibe bi riya wê aplîkeşnê. Ayaz Murad xwediyê bernameya Kurmancî Org ji Frankfurtê li gel min e. Ayaz tu bi xêr hatî. Min Xêra Xwedê te bê mamosta dilbixwîn tu dengê min dikê? Dengê te baş dikim belê dengê dibîsim. Spas em gelekî spasê te dikin te ev derfet da me. Tu jî gotî çavkaniya Kurdayî. Em gelekî spasê te dikin ji ber vê çî. Spasê Rûdaw dikin. Xelkê Dêrîkê dibêjin tu dengê min dikî yanî tu dengê min dibîsî. Belê, belê. Belê maşallah. Zimanê Kurdî gelekî fireha gelek gelekî gelekî bi rastî gelekî fireha. Diçî her bajarekî yanî aksentekê dibînî gelek rengekî dengekî dibînî her deng yanî her herêmek dengeke bi rastî. Mesela li cem me Kobanê bi rengekî gotinan derdixin, li cem we bi rengekî derdixin, li Efrînê bi rengekî. Li li Amûdê mesela li Qamişlo bi rengekî derdixin. Kaka ez fikra çêkirina vê applicationê çawa li cem te çêbû? Xwedê mamosta min ji berê de min dixwest ez tiştekî bikim ji ber Kurdiya Kurda Kurdistanê vêca pêşmergatî tiştek ewro min nikarî ez bikim ez ev 10 sal ez hatime Almanya. Aha. Lê min dît birayê min xwehê min ez xwe jî li kempa penabera îş dikim gelek Kurdê me hene zimanê xwe nizanin. Yê mezin bê li Kurdistanê jî jiya bê karibê zimanê Kurdî biaxivê lê nivîsandin û xwendina wî nîne. Û yekî nûka jî çê bibê her sê jî nîn ne xwendin heye ne nivîsandin heye û ne karê biaxivê. Lê di zimanê beyanî de bê Almanî bê Îngilîzî bê Fransî bê em maşallah em hemû bilbil in em zû fêrî ziman dibin em zimanê em miletê Kurd gelekî jêhatî ne. Lê vêca û çiteke dî jî heye Însanê dî hene sanê biyanî ne xerîb in weka Alman bin, Tirk bin, Îngilîz bin ew jî dixwazin zimanê Kurdî fêr bibin. Vêca gelek pirtûkê Kurdî hene maşallah gelek însana xizmeta zimanê Kurdî kiriye. Kurs hene ew li Almanyayê jî divê dê hene li Înstîtûtê Kurdî hene. Lê gelek însan hene kar dikin Nikarin wextê wan nîne herine korsa herin dersa. Vêce min bi rêya vê programê aplîkasyonê min kir ez çiteke wilo hesan çêkim insan di rêya trenê de bê li îşê xwe bê hema li kî derê bê sê deqe pê re hebin sê xulek karibê ziman fêr bibê min ji ber wilo çiteke wilo hesan çêkiriye. Aha. Çêkirina vê programê zehmet bû ji bo te yanî komkirina gotinan, çêkirina cumleyan. Mesela min niha dît weke weke dersan in jî ne tenê gotin in û ne tenê deng e. Belê belê ders in ji alfabeta heta bijîne de sê wen li vê derê sê wahid yanî heta tu bibê zimanê ew ku dibêje zimanê dayikê. Ew astê dawî ez negihamê de ez hê jî ev aplikasyon min ev heyve ku nîve ez ser min min afirandiye. Ji berî niha de min ser kar dikir lê ev nûka heyve ku nîva min afirandiye û ev niha sê ast min çêkirine. Astê dî jî di biwarê çêkirinê de ne. Min bi xwe jî gotî min nedixwest ez gelekî zehmet bikim. Min dixwest bi ew zimanê ez diştexilim ehlê xwe re ez diaxifim. Ez bi wî zimanê çêkim. Ez bi xwe jî min zimanê îngilîzî xwendiye li zanîngeha Şamê berî 10 sala. Li vê derê jî min polîtîk xwend û zimanê Almanî jî min xwend û karê civakî jî ez dikim. Ez wek te gotî rêveberê kempê me. Vê gotî di zimana de ez çîkî jêhatî bûm. Ew baş e. Min got bila ez çiteke halo çêkim. Ew gelekî baş e. Tu bi tenê yan jî tîmek li gel te hêvî karî dike? Xwedê niha Hem di warê teknîkî hem jî di warê ziman de. Erê di warê teknîkî de jî min berî niha min dixwest ez di warê teknîkî de ez çitekî bikim yanî ez wek gotî di wê çitê de jî ez zîrek bûm jêhatî bûm. Niha jî tişteka hero çêkê belkî bi hezarê dolara bi milyonê dolara belkî bi gelekî gelekî mezin e. Lê niha jî dibêjinê de AI çêbûwa yeko bêjê aqilê jîr ew jîr ew gelekî tiştan niha hasan dikê. Bêje min pênc şeş weke bêje karmendê min hene karmendê AI ne min me bi ev tişte çêkiriye. Gelekî baş dîzaynê min bûye rê ev tişte çêkiriye. We du zarokê karîkator jî xistinê ne, yek keç e yek kur e. Belê. Belê ew jî me dixwest em me gotî rengekî kurdî bixine tê de. Me karîkator me gotî me yek navî xisê çiya ew zilam e û pîrek jî navê roj e. Me dixwest em çikî em me gotî çitekî rengekî leyîstokî xweşik bikin qene bêhna alemê jî lê tinik nebê. Çiku xwendin weke gotî yanî mixabin ne çiteke gelekî însan lê digerin dixwazin bixwînin. Mho gelekî pê bêhna me lê fere nabê. Gelek kesan daxistine kek Ayaz, gelek kesan ev Xwedê upload kirine. Hîvekî ser Apple Store ya iPhone û ya Androidê jî minûka çi kiriye ev ev çilo çilo sê hefte ye. Lê ez niha cara dibînim analyze holê digerê yanî însan hena li Japonê li Afrîka heme gelek li welata çêbûne ez me ecêmayî. Bêje her min got madem Kurd hene yan însan hene dixwazin fêrî zimanê Kurdî bibin her ez însanekî zêdetir dibînim welatekî zêdetir ez dibînim bêhnam kêfam jê re tê û ez dixwazim hê jî ez xizmetê bikim. Bêje yanî min nûka dest pê kiriye û gelek tiştê dî jî li pîşa min in û ez dixwazim ez berdewam bikim Kurdê me vê çitê fêr bibin. Wellahî te ba min xwe daxistiye binêre. Wey spas rehmet lê bavê te mala te ava. Daxistiye û ji hêviya min ji bo hemû kesî heye yanî bav û dayik yan jî malbatên wan zarokan ku vê applicationê daxînin û zarokên wan hem li mal hem jî bi riya applicationê fêrî kurdî bibin. Li gor detîn nerîna te kek Ayaz metirsiya herî mezin li ser zimanê kurdî li diaspora çi ye? Xwedê dibe kakê dibixwîn yani ziman wextê insan ji gelekî tenga wextê mesela ha gelek hene mixabin dê bavê me wextê dixwazin em mesela hem li Almanyayê ne dixwazin zarokê me bi Almanî bin bi Almanî bi were çitixilin. Zimanê Almanî yani İngilîzî bê Fransî bê zarok wê zû wê fêr bibin lê divê xwedî li zimanê xwe derkevin. Serok Berzanî jî di Newroza Bonê de got ku hîviya min ji Kurda heye xwedî li zimanê xwe û dîroka xwe derkevin. Vêca enî ev jî weke gotî wacibeke li ser me em xwedî li zimanê xwe derkevin. Em xwe hatine dagirkerin yanî ji her çar welatê dora me û nizanin çi ne. Gelekî zext zexteke gelekî mezin heye vêca ku em jî em sist bibin wê gelekî karibin me bixapênin. Lê ku em xurt bin em heş xwe hebin em xwedî li zimanê xwe li dîroka xwe derkevin em biparêzin belkî ew hê jî karibine me lê ew ê yanî xwarina me wê wê zehmettir bê ji me re ji wara. Vêca em bên xwedî li xwe derkevin. Vêca ev program jî min bi zimanê îngilîzî, almanî, tirkî û erebî wa jî çêkiriye ez niha gelek zimanî jî ximedê de qena tirkî derê bê dikaribê fêrî zimanê kurdî bibê. Û program jî weke gotî min gelekî ser kar kir gelekî zehmet bû. Vêca weke ku dibêjin dikarê mehane bikirê yan bi salane ji însanê li Ewropa bê li Amerîka bê çiteke gelekî ne gelekî mezin e piçûçik e û min gotiye ji çi însanekî Kurd bê li her çar parçe Kurdistanê Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava bê karê bi rêya sêçar weke gotî sêçar kepsa bêjê ez ji wê derê me ji vî bajarî me resmeke xwe ya bajêr bigirê bi kamîra xwe ya mobaylê bêje ez ji vî bajarî me ez ê jê re Ya ya salekî ya ya pera ez ê belaş dimê de ew gotî bê pera. Ev jî çi însanekî Kurd hebê li kî dira welatê dinyayê bê bijî ez nikarim va sê euro va sê dolara bidim heqê qehwekî ev heyvê ez karim ber bişiyêne çeke gelekî besît yani hal vê derê mhop qehwekî yani qezenca te ne qezenca te ne madiyet jî qezenc nakî ji ber ku armanca te yani armanca te qesta min ne madiye yani te qezenca te jî nayê ne Belê belê. Armanceke tê din e. Karî dikim karê pereberiyê ez jî karê min xwe yê alîkariya insana ya. Bêje min dixwest ez vê çitê jî alîkariyê bikim meaşê xwe mûçeya xwe ya mangana ya mehaya ez vê programê berdewam bikim. Bêje ev perê ez distênim jî bes qena ev çite were berdewamkirin. Yani min weke gotî min karekî xêr kiriye xêrxwazî. Bes xwe jî ti kompanî ti insanê mezin li dûv min nînin. Vêca ez dixwazim ev çend pereyê ez biçûk ez wa de peyda bikim ji ber xatirê ez vê programa xwe berdewam bikim. Heqê te û hene jî yanî Kurdê me derfet û îmkanên wan hene li Almanya tenê besin yanî hejmara Kurdan gelek zêde ye. Tu ji malbatan ji xwediyên wan zarokan re çi dibêjî ji bo vê programê? Ez ji war dixwazim hema weke gotî min min kors çênekiriye du saeta û deh saeta û 20 saeta ez dibêjim hema her roj du deqa sê deqa ji wê TikTok û Instagram û û meşa xwe ya dinyayê hûn dikin sê deqa bidine zimanê xwe û dîroka xwe. Wextê em diçine Newroza em hezarê insana derkevin em bijin Kurd û Kurdistan weke niha hikûmeta Sûrî em dixwazin em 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 weke gotî her ber destê we em bijine we bi xêra xwe zimanê me ji me re muhîm e giring e bidine me. Vê caya ku ev tiştek me me xwe çêkiriye yanî cem me heye em piştgiriyayê bikin. Yanî însanekî bixwazê fêr bibe bila were serê. Yekî bixwazê xwendina wî kurdiya wî gelekî xweş bê karê parve bike bi hevalê xwe re însanê nas dike re. Bes ez dixwazim ino Kurd hebê nebêjê welahî weke gotî bêjê ez nizanim em kurdî li vir nîne em nidirim ez nedirim kurs li vir nînin ez dûrî min e. Ev program tu çi erdê xwe teala bê gotî başûr bakur rojhilat û rojavayê dinyayê bê tu karê ji xwe re gotî bidaxênê û ser Android û ser Google ser hemû dera heye. Bes dêne kurmancî û wê ji te re derkevê. Û weke gotî çi însanekî hebe bibêje ez dixwazim bixwênim û perê min nînin bila ji min binivîsê. Tamam. Ez ê ya salekî bêpere dimê de. Downloadkirina wê jî gelekî rehet e yanî. Ne ne giran. Ew jî gelekî rehet e. Ew însan hemû programê wan her belê programê hemû wan hene her mobaylekî wan 40 50 aplikasyon heye dikarin vê jî daxin. Rast e. Gelekî spas mala te ava Eyaz Murad xwediyê programa Kurmancî org ji Almanya ji Frankfurtê. Mala te ava doktor. Mamosta zor spas. Bijî.